Dengê Şengalê. Dengê Şengalê. Belê guhdarên Dengê Radyoya Gel, hûn bi xêr hatine Dengê Şengalê. Belê mijara me ya vî heftê jî hevdîtinê ku bi Rêber Apo re tê meşandinê, nêzîkatiyên ku dewletê çawaye kîjan astê de û pênc endamên YBŞ'ê girtina wan, bêdengbûna Iraqê û her wekî dinê jî bi nû ve derketina kovara Dîclê wera binirxînin. Mêvanê bernama me ya vê heftê jî edîtorê kovara Dîclê Berfîn Cûdî bi me re. Hûn bi xêr hatine bernama me. Zor spas dikim, destê we sax be. Sax bî, em jî spas dikim. Belê heval Berfîn, hûn jî dizanin pêvajoyekî pir çîjî de em derbas dibin. Ji bona jî hevdîtinê ku Rêber Apo re tên ajotinê kêjan astê de ne. Taybet nîzkatiya dewletê Tirk çawa ye? Em hinek nirxandinê we bigirin. Belê. Belê destpêkê ez dixwazim bêjim ev derfet we ji bo me ava kir ku em bikarin dengê xwe bigihînin raya giştî. Bi rastî kedekî pîroz e û gerek mirov nirxê wê bide ye. Yek ew a dîtir jî ez destpêkê dixwazim bal bikişînim ser vê esasê ku hevdîtin hîna berdewam in bi Serok Apo re. Belkî wisa herî dawî jî duhê wisa heyet hat li gel Serokatî. Hanî mirov dibîne pêvajoyekî germ e, pêvajoyekî ku tîrek wisa Rojhilata Navîn em bêjin rastexwe bandor dike heye. Taybet erkê Serok Apo dayî ser milê me û erkê ku dayê Rojhilata Navîn giştî zanistên cîhanê jî em dibînin kî wê ev pêvajo berdewam bike û wê dirêj bike. Belkî îro wisa mirov temaşe dike li Rojhilata Navîn wisa dikele. Li kêleka wê jî di şert û mercên ku Iraq tê de, mesela dewleta Iraq tê de, îtîfaqên ku tên kirin li ser Rojhilata Navîn, taybet em bêjin mesela cihekî wekî Şengalê û Mexmûrê û cihên dîtir, siyasetekê ku li ser Rojhilata Navîn tê kirin, yek jî a Iraqê li vir siyaset taybettir e. Em bi xwe dizanin mesela şerekî taybet hîn zêdetir taybet tê meşandin. Taybet mesela dema mirov berê xwe dide Mex ambargo li ser Mexmûrê bû nimûne ev nimûneyekî ku hemû bi hev re girêdayî nin. Yanî nimûneyekî hemû bi têkiliya ku Rojhilata Navîn de aslında pêşniyara serokatî ku dayê pêşiya cîhanê di netewa demokratîk de civak bikare qedera xwe bi xwe tayîn bike de dibe pirsgirêkeke esasî ku mesela em dibînin hinek bloq in, hindek kes in ê ku şerxwaz in, ê ku bi rastî dixwazin rêya demokrasiyê bigirin henin. Hemû li ser kar in. Çawa ku em niha ji bo demokrasiyê, ji bo wekheviya gelan kar dikin, di heman demî de ê ku em dibêjin bertaraf, sîstem û pergala ku îşte a desthilatdarî, a sermayedar li ser vê esasî ew jî di kar de nin. Ev sîstema serokapê ku niha pêş dixe, mesela taybet di Rojhilata Navîn de netewa demokratîk pêş xistin û her civakî xwe tê de dîtin, yek ji wê jî gelê me yê Şengalê. Em dibînin banga serokatî ji bo gelê Êzidî got ku wê bibe ronesans. Dibe ku hîç nêzîkatiyek ne meşrû ye ku mesela cenosayda ku li ser Êzidiyan tê qebûl neke ye. Yek ji vî dewleta Iraqê ye. Mesela em ji vir dipirsin. Me bo nimûne dewletên ku li derveyî vê sîstemê qebûl dikin cenosîdê ama çima mesela dewleta Iraqê qebûl nake? Di vir de pirsên ku em dikin henin. Mesela pirsekê ku eger bikare em bêjin cenosîdê qebûl bike kez ez dibêjim bikare ji ber ku bi hêza xwe bi îrada xwe nika biryar bidin. Ev pirsgirêkeke esasî ye, a dîtir jî ger qebûl bike ji ber wê bibîne. Destê xwe yê ku di nav em bêjin xwîna gelê me de wê bibîne. Ê ji bona wê jî hesabê wan aye û tebî kî ev tekoşîna me wê berdewam bike. Em ê hewl bidin li ser vî esasî wê xebat û kar werin meşandin. Yek ew a dîtir jî em ji bangê dor nekevin. Taybet mesela li Rönesansê de serokatê got ke Wê bi civaka netewa demokratîk, wekheviya gelan, xelkê Êzîdî wê bersiva 73 fermana bide. Bersiva 73 fermana dayîn bi netewa demokratîk ve girêdaye. Belkî niha kar û xebat tên kirin, belkî di astekê ku em dixwazin de nîn bi. Yani asta ku em bêjin işte em dîrek bikevin wê pêvajoya ku em bêjin netewa demokratîk de nîn bi, bes hewldanên wê hene, ked û karekî pir pîroz tê dayîn. Di vir de em dixwazin viya bêjin yek ji van ked û karan jî belkî kovara Dîcle ye. Hani di alî îdeolojîk de, di alî mesela xwegihandina civakê de wekî materyalekî perwerdeyî ye. Ev nêzî du sal bû sa sekinî bû ji ber sedemên pirsgirêkên teknîkî. Bes 2023 sekinî bû, niha jî em me jimara xwe 34an derxist. Taybet ev 9 sal e ev kovar tê lidarxistin. Em dixwazin li ser vê esasî viya bêjin. Taybet mijara me 34emîn li ser esasê işte em bêjin banga rêbertî bû. Taybet yek mijar banga rêbertî bû ku ji bo gelê me yê Êzidî Rönesans tê çi wateyê? Em dikarin wê bangê bi çi şêwazî bi kar bînin? Bi çi şêwazî têxin xizmeta gelê xwe de? Li ser van esasa wisa mijar hatin destgirtin. Belê hevalên Berfîn. Wekî hûn jî dizanin taybet vê hevdîtinê de piştî ku hevdîtin Rêber Apo re dest pê kir, destpêkê Bahçelî ev qirîzî derbas kir. Ya duyem jî Sirri Sureyya Önder derbas kir. Ev mijar hûn çawa digirin dest? Gelo ev mijar mirov dikare wisa bi nav lê bike? Bi pêvajoyê nerakirine giranbûna ku xeteriyê ku ser Rojhilata Navî tê avakirin. Ev bi giranbûn ev e gelo yan vî mijarê de gel de lêpirsîn tê avakirin, gelo zanebûn tê kirin. Hûn çawa bikaribin van bersiva bidin? Belê, yanî dema mirov temaşe dike bûyerê ez dixwazim biçim dîrokê, em ji dîrokê ve dest pê bikin. Mesela taybet Serok Apo di evê xwe de behs kiribû, behsa Özal dike, Turgut Özal kî Serokkomarê berê yê Tirkiyê. Em tarîxê kuştina wê temaşe ez dibêjim kuştin, tarîxê kuştina wê em temaşe bikin 17 Nîsana 1993 e. Ê mesela dema mirov temaşe dike a Sirri Sureyya Önder jî 15 Nîsana 2025 an. Ev tesadüf in gelo? Em ji xwe bipirsin, ev ne tesadüf in? Helbette ki ne tesadüf in. Di pêvajoyekî wisa hesas de, di pêvajoyekî ku gelê işte Tirkiye gelên ku dixwazin rastî pêvajoyek dest pê bike, pêvajoyekî aştî, pêvajoyekî demokratîk dest pê bike de li hemberî viya sekinandin ne keleme acaba? Mirov nikare vê pirsê de ev pirs derdikevin. Keza ça ev pirs di me de derdikevin, ev pirs ji bo ên azadîxwaz jî derdikeve. Ê ku derûdostên Sirri Sureyya Önder jî di vir de em dixwazin dubare ev bikin şîfayê selametî jê re dixwazin yeke û a dîtir jî mesela di vê coğrafyayê de hûn jî dizanin qirîza dil derbaskirin tenê ne biyolojîkî ye. Tenê ne mesela em bêjin bûyerekî ku di alî fîzîkî de wextê xwe temam kiriye ku qirîza dil derbas dike nexêr. Mesela mirov girê bide bi hev dure wê tabloyê ku ku tê xuyakirin tê kirin wê derbikeve. Dest henin bin va qirîza de. Mesela Bahçelî destpêkê destpêka pêvajoyê Bahçelî wisa lê kirin. Niha jî Sirri Sureyya Önder wisa lê kirin. Tabii ew ne gumanê me nin. Em dibêjin wisa lê kir ama hêza ku dike jî diyar e yanî. Ê ku naxwazin hem di aliyê em bêjin li Bakurê Kurdistanê li Tirkiyê hem jî ku bi rastî ê ku vê pêvajoyê naxwazin bimeşe ye sîstemeke em bi sîstemekê re şer dikin. Keza Kaldikî Serok Apo di vê hevdîtinên dawî de behsa Sirri Sureyya Önder dike yanî. Dibêje bi nêrînê xwe pêşdaraziyê ku kesên xirab şikand yanî. Ciyê ku dixwest hunermend bû, ciyê ku dixwest siyasetmedar bû, ciyê ku dixwest wênebêj bû, ciyê ku dixwest şanoger bû. Yani insanekî wisa insanekî aştîxwaz, insanekî ku dilê xwe daye ji bo aştiyê maqûl e û dil wisa bisekine. Ji me re maqûl nayê. Em ji viya dipirsin mesela. Em ji bona viya tekoşîn dikin. Karûbarên ku mesela heval Sirri Sureyya Önder hêlayî helbet wê li ser milê me bimîne. Helbet em hêvî dikin demekî kin de were nav me de dubare em xebatê xwe bidin meşandin. Ji ber aktorekî girîng e ji bo pêvajoyê, sabotekirina vê pêvajoyê dihêle ku. Mesela destên derve bi kar bike. Destên derve mesela em bêjin têkilî pêvajoyê bibin. Ê dixwazin Rojhilata Navîn de aramî neyê. Dixwazin Rojhilata Navîn de demokrasî neyê. Taybet tişta ku jê dixwazin jî fikr û felsefeyê Serok Apo ye. Çawa hêviyekê ku dibînin wê pêk were yekser wê reş dikin. Bi çi şêwazî bidikin mesela. Ê li hemberî viya mesela sekna me wê çi be, li hemberî viya em daha pitir erk û berpirsyartiyên ku mesela Serok Apo dayî me taybet ji bo hemû civakê de, ji bo her kesê aştîxwaz de, ji bo her kesê demokratîkxwaz de. Eyn di vir de jî em dixwazin vê bangê bi bîr bixin ku her kesê ku dixwaze bi rastî li Rojhilata Navîn de aramiyek were kirin, çi ferq nake çi alan be, çi qad be mesela, Bakur dibe, Başûr dibe, Rojhilat dibe, derveyê welat dibin. Ê li ser vê esasê em hemû kesên ku em ji xwe re dibêjin ki em dixwazin aştî çareserî were kirin, em gereke destê xwe bikin bir bar de. Wekî hûn jî dizanin taybet Rêber Apo bi giştî netewe û dewletê re bangewazî kir ku netewa demokratîk. Ji bona vê jî ev pênc şervanê niye beşê girtina wê bêdengiya ku Iraqê îro dide meşandinê. Ruxmê ku dayîk berxwedaniyekî ku dîrokî da meşandinê. Heya niha jî bi aşîtî dibêjin wan pênc zarokê me teslîmê me kin. Hemberî vî nêzîkatiyê wekî civaka Êzidî hûn çawa digirin dest? Belê, anî wekî we jî anî ser ziman, taybet em bêjin bûyera ku li Rojhilata Navîn de aslinde dixwazin aloziyekê bikin yek jî cih Iraq e. Iraq navenda bûyerên em bêjin şerê cîhanê yê sêyemîn de ye. Ji ber sîstemekê ku dixwaze avheya hewayê wê yanî dewlemendiyên wê yên ser hewayê û bin erdî de aslinde dixwazin dagir bikin. Li ser plan û proje pir in. Em viya dizanin. Niha dîzaynek tê kirin, taybet ji aliyê em bêjin hegemoniya Îsraîl ve û ê Amerîka ve. Taybet di vê mijarê de mesela em bêjin çawa girêdayî ye beşê ye pêncgirtinê. Ji ber ew hêzên hegemoniya dixwazin li Rojhilata Navîn de taybet li Iraqê de xwe bi cî bikin. Yek ciyekî ku di konûmê stratejîk de jî Şengal e. Ê ji bona wê jî car û bar wisa ares astengiyên ku ji bo beşê eskerî derbixin derdixin yanî. Ji viya texsîr nakin. Yek viya mesela girtina wa pênc endamên YBŞ'ê taybet mesela ji bo gelê me yê Êzidî jî mesajek e, peyamek e. Pêwîst e gelê me yê Êzidî rastiya vê hikûmetê bibîne. Rastiya vê hikûmetê ku bi rastî bi gelê me re dileyîze, ne rêz digire ji bo bawerî, ne rêz digire ji bo xweseriya we, ne rêz digire ji bo hêzê we yê eskerî. Ê li kêleka vê de em dizanin yanî çima va karana dikin. Têkiliyên we yên bi QDP'ê re, têkiliyê we yên bi Îranê re, têkiliyê we yên em bêjin îşte bi dewletên hegemonîk re, tifaqê we yên bi Tirkiyeyê re dibe sedem ku aslinde naxwazin. Dîsa em tên ser wê kelîma xwe ku civaka ku têra xwe bike, civaka ku bibe demokratîk naxwazin. Li hemberî viya jî kelemekî herî mezin hêza me ya YBŞ'ê ye ku her carê astengiyekê jê re derdixin, belkî ev ne yekem e, belkî ne ya dawî jî be, bes her carê va astengiya derdixin. İşte dibêjin em ê çareser bikin, em ê vê rojê berdin, em ê filan rojê berdin. Mesela ew çi pirsgirêk heye ku heta wan bigire. Di alî hiqûqî de jî mirov temaşe bike kî gerekçeyekî ku bikarin mesela du hêzên eskerî di alî fîîlî de jî bi hevdu nas kiribin, di resmî de jî hevdu nas bikin, çi gerekçe nîne ku pênc endamên YBŞ'ê bigire. Gerek e mesela di demildest de wan hevalan berde. Taybet guman henin di vê alî de mesela destê kê tê de ye. Yanî em li vir dizanin. Taybet QDP lîstikê xwe yên pir qirêj henin li ser Şengalê. Hem di aliyê gelê me bandorkirin de, di aliyê işte şerê taybet de, di aliyê siyaseta em bêjin ku Iraq salan e wekî behsa rejîm dayê destpêkirin bi pere bi bi işte mûçeyek bi, bi endamtiya pêşmergeyetî bi dixapînin yanî vî gelî. Ê li kêleka wî jî mesela çend sal e. Ku erddayîna gelê me yê Şengalê nebû rojev, çima îro bû rojev mesele? Iraq vê dixe yek qanûna ku îşte em bêjin maf mafê ku wayên erdê Şengalê vegerîne. Her carê viya dibêjin. Her carê viya tînin parlamenterê nîqaş jî dikin ser. Bes encam çi ye em encabê dibînin. Kengê aloziyekî derdikeve ku ji bo bikarin gelê me yê Şengalê bixapînin kî ferasetek wisa dane avakirin. Yanî bi daxewe em bêjin yanî heyf e, bi rastî jî heyf e. Gelê me yê Şengalê wisa lê kiriye ku wekî ku bêjî îşte ez ê bi kevçiyek bidim te ez ê bi kepçe ji te bistînim. Eynî vê felsefê li ser we didin meşandin. Belê heval Berfîn ez dixwazim rada pirsek we bikim û wekî we jî got hanê nîzkatî ku polîtîkayeke qirêj ser vî civakê tê meşandinê. Yanî hemberî vî nîzkatî gelê me yê civaka Êzîdî çawa nîz dibe yanî nîzkatî we çi ye yanî? Yanî nîzkatiyê gelê me yê Êzîdî pêwîst e li ser esasê berxwedaniyê be. Yek ji stratejiya me ya ku em xwe li ser piya digirin şerê me yê gelê şoreşgerî ye. Yanî em bêjin ji bo taybet gelê me yê Êzîdî tu wekî bi nan û av pêwîst dike Şerê gelê şoreşgerî ye. Xwe li ser vê hîmê xwe parastin e, xwe kirina yek e, di aliyê tifaqbûyînê de bûyîna yek e. Ê di vir de mese van pirsgirêkane derdikevin. Taybet mese belkî niha di alî meclîsan de jî pêvajoyekî xebatê ku em bêjin wekî komîn wê dest pê bikin. Ez dibêjim gelê me yê zêdî pêwîst e. Hanî di vê çarçoveyê de demildest vê di nav vê tifaqê di nav va komînan de cîh bigirin. Ji ber çima mesela em temaşe bikin yek ku mesela ne bi komkirî, ne bi rêxistinbûyî, hêzek ku ne bi mesela xweparastin mecbûrî belavbûyînê ye. Viya dîrok bi hezaran nimûneyê xwe nîşanî me daye. Yek ew, a dîtir jî îro em dibînin xeteriyekî pir mezin li ser Rojavayê Kurdistanê heye. Gelê me yê Nusayrî, ê Durzî, ê Elevî ew qetlîama ku li ser Elevî hat kirin ne yanî dûr e ku li ser me îro jî were kirin. Dûr nîne yanî. Ê ev hemû pêvajo em hem ev hemû tifaqên qirêj bi hemû bi hev ve girêdayî ne. Bi yek zîhniyete tê. Zîhniyeta dagirkerî, zîhniyeta em bêjin desthilatdariya ku mêr dewlet dide meşandine. Taybet li vir de erk dikeve ser jinan. Jin û ciwan in. Em gerek jin û ciwan xwe rêxistin bikin, li hemberî van qirêjiya xwe bikin yek, li hemberî van qirêjiya bersiva me gerek komînelleşme be. Xwe bûyîna komînkirin e. Xwe komkirina ser hevdû ye. Civak jî dibêjî ya bi zimanê civakî dibêjî ya xwe kom kirine. Êna me bivê nevê belaviyek heye. Belaviyek ku mesela her derê dest davêje gelê me heye. Me gotiye di aliyê KDP'ê de be, di aliyê hêzên wekî Heşdî Şabî wekî hêzên dîtirên dervê Îranê be, di aliyê em bêjin Amerîkaya Yekbûyî be, di aliyê Îsraîl be, yanî qirêjî pir in li ser Iraqê Kurd. Yanî mirov temaşe bike ji Başûrê Kurdistanê sîstemeke ku tên meşandin îro bi şêwazên herî xirabtir jî li Şengalê tê meşandin. Çi ye parçekirina rêvebirin e. Ev ev sîstem e. Pergal ev e yanî. Em gerek wekî jin û ciwan yanî dixwazim viya bêjim wekî di vesîle we jî em bang bikin. Taybet gelê me yê Êzidî di alî îdeolojî de, di aliyê îşte em bêjin xwe seqafetkirin de, di aliyê ku bûyîna xwe de pir kar û xebat girîng e. Pêwîst e gelê me yê demildest li ser viya bisekine, li yanî li pişt hêza xwe be. Xwedî li pênc şervanê xwe derbikeve. Ji ber belkî wekî nimûneyek ew pênc heval bin, bez em dizanin Ewane yanî siwariyên gelê me yê Êzidî ye. Pêwîst e em biparêzin. Belê heval Berfîn. Piştî salek şûnda kovara Dîcleyê dîsa nû ve dest pê kir. Ev kovara Dîcle piştî taybet ev hevdîtinê Rêber Apo re wekî hûn kîjan şêwazê we niha digirin dest? Hûn çawa karxebatekî çawa dikin? Em nirxandinê we bikin. Yanî wekî me destnîşan kir di destpêkê de jî. Yanî kovar kovarekî em bêjin lêkolînî ye, kovarekî birdozîk e, kovarekî zêde bi çavê jîneolojîkî lê temaşe kirine, kovarekî herî zêde em bêjin di alî edebî de, çandî de, hunerî de, bawerî de ku hemû folklorî de hemû ye digire nav xwe de. Li ser vê esasê di aliyê dîrokî de mesela em bêjin çêrokê me bin, di aliyê dîrok vebêj gotinê de Nirxandinên pir girîng henin. Helbet pirsgirêkek me yê esasî ku li vir de heye asta rêjeyê ku em bêjin xwendin û nivîsandin heye. Em di vir de mesela hewl didin herî zêde gelê me yê Êzidî bikare bi nêrînê xwe, bi analîzê xwe, bi dîtina xwe ya ku bi çavê xwe yê civakî dest biavêjin van nivîsa. Yanî cihê xwe tê de bigirin. Herî zêde mesela em bêjin çerçoveya ku hatî diyarkirin ji bo me mesela em bêjin beşekî civak rêvebirin e. Evane hemû materyalên wekî Kovara Dîcle dibin zemînê perwerdê, zemîne ku pêşketinê. Belkî em bêjin kovareke ama di hundirê xwe de bi nivîsên xwînê hatiye kirin. Mesela di wir de di kovara me de beşa jimara 34emîn de me beşekî pir girîng da kîtaba heval Mam Zekî yanî. Li kêleka wê kîtaba hevalê heval Rojbîn Denîz mesela di vir de çîrokên pir bi êş hebûn. Çîrokên ku gelê me aslında xwe li ser perwerde bike heye. Ê di heman demî de lêkolînên me yên dîrokî henin tê de. Heman demî de em bêjin li ser perspektîfa Rêbertî wê işte banga ku ji bo gelê me Êzidî kirî li ser wî analîzên pir berfireh henin. Di heman demî de yek ji nêrîna ku mesela em bêjin di aliyê aboriya komînal de kî me got me destnîşan kir ji bo gelê me Êzidî sîstema xwe ji nû de înşakirinê belkî konferans jî hatin çêkirin wekî TAJÊ wekî ciwan û wekî ên giştî konferansê xwe jî çêkirin. Ê di wir de jî bû biryar heman demî komînbûyîn aboriya komînal. Eger ku mesela em bikarin vê alternatîfê li Şengalê de pêş bixin wê hêzekî pir mezin destê gelê me de be. Çawa hêzekî pir mezin wê destê gelê me de be? Mesela aboriya xwe xweser hebe. Bi xwe bikare xwe temîn bike, bi xwe bikare di aliyê madî manevî de têra civaka xwe bike. Ji ber ne diyar e sibe dusbe çi dibe yanî we ambargo li ser Mexmûrê ye, kî dizane wê ew ambargo neyê Şengalê jî. Ê pêwîst e bermahiyên me yên ku em bêjin xwe bi xwe diafirîne hebe. Çi di alî mesela heywanî de ên serê mezin de be, çi alî heywanên piçûk de be, çi alî em bêjin zîraat de be, çi aliyê mesela baxçe û baxçevanî û sebze û meyve çêkirin û firotinê de be. Çi aliyê mesela atolyeyên cil û berg be, çi aliyên mesela em bêjin pêdiviyên ku xweparastinê be. Yek ji em bêjin beşekî komînal aboriya komînal jî xwe bi xwe temînkirina parastina xwe ye yanî. Acaba em dikarin ji bo gelê me Êzidî bêjin îro dikare xwe bi xwe biparêze li ser esasê ku aboriya komînal. Yek ji meyzekirina me a derve re ku destê me ji derve re vekirî yek jî ev e yanî. Tiştên ku ji derve ji me re tên çiqasî tendurist in jî ne diyar e. Çiqasî ku xizmeta gel de ye ew jî ne diyar e. Carna tu meyze dikî marqeyên pir ne li gorî civakê ye li vir henin yanî. Ev ya pirsgirêkekî civakî ye. Pirsgirêkê ku em pê re tekoşîn bikin e. Ê Serok Apo li ser vê esasî zaten ew alternatîfekî wekî aboriya komînal danî pêşiya me. Belê, we taybet kovara Dîcle çarşema serê Nîsanê ya belav kir. Pekî xwendina ku alaqayê civak de çawa ye, taybet civaka Êzîdî de? Belê yanî me pir hewldanekî da taybet navbera du meh wisa de me xwest em kovara xwe bigihînin çarşema serê Nîsanê wisa bi pîrozbahiyekî wisa qedîm re em derbêxin û hewldanekî pir ew jî hat dayîn destê hemû hevalan jî sax be. Li kêleka wê armanca me ya ku derxistina aslında gihandina cejna çarşema serê Nîsanê yek gel li wir kom dibe rêwresmê xwe pîrozbahiyê xwe li derdixe yek ji. Hîtabê rêûresmê dike jî kovara Dîcleyê bû. Ji ber wê esasê aslında me xwest em bigihînin wê, ji ber rojekî wisa dîrokî de derxistina wê ji bo me jî şanaziyek e. Li kêleka wê ez bêjim îlgiyekî wisa pir zêde yan jî wisa em bêjin bi rastî wisa bi astekî bilind de hebû nîn bû. Ji ber wekî me destpêkê de jî anî ser ziman. Gelê me ku bi aliyê teknolojî ve, bi aliyê ku mejî bi tiştekî piçûktir ve mijûl bike heye. Yanî bi mixabin ku em viya dibêjin pir bi êş e jî bes ji ber ku heye em jî hewl didin bi rêya van munasebetan asta xwendinê, nivîsandinê bilindtir bikin heman demî dibe vesîle jî yanî. Ev ji bo me Ez dibêjim karekî girîng e ku em bikarin di asta xwendin û nivîsandinê di Şengalê de bilind bikin, serkeftinekî herî elzem e, yek ew a dîtir jî. Mesele taybet bala min kişand ê ku dixwestin bixwînin jin bûn. Diyar e kî pêwîstî wî çi be xweda wê jî wî ye yanî. Ê di vir de jî mesele me dît çarşema serê Nîsanê wisa Daxwaza kovaran daha pitir di aliyê jin de çêbû. Ev ji bo me mesela em bêjin cihê pê keyfxweşî ye li heman demî cihêkê ku mirov bikare daha pitir hewl bide ye, daha pitir tekoşîn bide ye ez dibêjim. Belê heval Berfîn em gihîştin.